به هەلکەفتە جەژنە ڕەمەزانێ بە ناوێ من و ناوێ کارمەندین ئۆریەنت نیوز بە تەواهی لە گەلێ کورد مسلمان ji her derê pîroz dikim li malbatê şehîdan li kesên birîndar pêşwaziyê dixwazim û sersaxiyê ji were dixwazim di destpêkê de em beşekî bidin nûçeyan û pişt rejê me vegerin dîmenên cejna Remezanê li herêmên Kurdî li Sûrî pêşwazî bikine. Hêzên artêşa Amerîkî daxuyaniyeke hevgirtina navnetewî belav kir û têda hate ku firokeyên hevgirtinê sûyek êrişîn asîmanî li dijî rêxistina Daişê li Sûrî û Iraqê pêkanîne di 24 demijmêrên dawî de. Di daxuyaniyê dêhatiye ku îro firokeyên hevgirtina navnetewî 15 êrîş li derdora 5 parêzgehên Sûriyê li ser çeperên Daişê pêkanîne. 5 ciwan li kevîka bajarê Reqa bûn û 4 êrîş jî li bajarê Hesekê bûn. Heman daxuyaniyê da zanîn ku 16 êrîş jî li dijî rêxistina Daişê li bajarên Felûce û Remadî li Iraqê pêkanî bûn. Duh li şer û pevçûnên dawî li Hesekê şervanên YPG du navendên sereke û 6 xalên rêxistina Daişê li nêzî Çiyayê Abdulezîzê rêzgar kirin. Di rapora bê de agahiyên bêtir. Piştî heyvekê ji êrîşên Daişê ve bi serbajarê Hesekê ve hêzên yekîneyên parastina gel YPG û YPJ bi rengekî fermî beşdarî şer lê dijî Daişê bûn bi alîkariya firokeyên hevpeymana navnetewî û dikarîbûn di dema du rojan de rêya Hesekê digihîne şedadê kontrol bikin got ew rêya piştgiriyê bû ji Daişê re. Herûha destdanîne ser navenda elektrîkê û zindana zarokan got her du navçe wek bargehên sereke bûn ji Daişê re piştî derbasbûna Hesekê pêre şeş xalên din hatine kontrol kirin. Di heman demê de şer û pevçûnên tund li hawirdora çemê Xaburê di navbera hêzên YPG û Daişê ve diqewimin û li gorî hin jî deran ji Hesekê di encama vê operasyonê de bêtirî 29 çete ji Daişê hatine kuştin û di tirimbêlên doşka ketine destê YPG de herûha di şervanên YPG jî jiyana xwe ji dest dan. Dema got Daişê bi tirimbêleke mayînkirî xaleke YPG nêzî navenda elektrîkê ermanc kirin. Hêjayê bibîrxistinê got hêzên YPG beşdarî şer nebûn di destpêkê de tevî hewldanên rejîmê di riya hin êlên Ereb de bo beşdarkirina YPG di şer de lê niha YPG bi hevrêzkirina firokeyên hevpeymana navnetewî beşdarî eniya şer bûn piştî vekişandin û şkenandina rejîmê û mîlîşeyên wê di vî şerî de û ta dema amedekirina vê raporê hîn şer berdewam e. Duh li bajarê Hesekê leşgerekî hêzên pêşmergeyên Rojava ew û bavê wî ji aliyê hîn kesên nenas ve hatin binçavkirin. Ji derekî ji malbata wan dane diyarkirin ku derdora demijmêrê dehê êvarê tirimbêleke ku têda sê çekdarên têda Beşmerge Ibrahîm û bavê wî Esad Yasîn binçavkirin û birin cîhekî nenas heman jî derî da zanîn ku İbrahîm tevlî hêzên YPG û asayîşên şerên Daişê li taxa Ezîziyê û Xezel kir û piştra bi malbata xwe re bû çûbû bajarê Amûdê piştî ku di şer de birîndar ketibû û da zanîn ku İbrahîm berî niha di nav pêşmergeyên Rojava li herêma Kurdistanê şerê Daişê dikir û li eniya Mûsilê birîndar bû û piştra vegeriya bajarê Hesekê. Wî jî derî domand ku berî niha İbrahîm ji aliyê hêzên asayîşê ve du caran hatibû girtin. Carekê li bajarê Amûdê û cara duyem jî li bajarê Hesekê bû. İbrahîm û bavê wî hîn windayî ne û ti kes li ser rewşa wan nizanin û têzanîn ku navçeya ku İbrahîm û bavê wî hatibû binçavkirin dibin destê hêzên YPG û asayîşê de bû. Di şerê li dijî rêxistina Daişê welatiyên bajarê Hesekê alîkariya hêzên YPG û YPJ dikin û jinên Kurd jî bi taybetî dayîkên şehîdan xwestin ku beşdariyê vî şerî bibin lê bi rengekî cuda. Di rapora bê de agahiyên bêtir em tamaşa bikin. Piştî êrîşên çeteyên Daişê li ser bajarê Hesekê de û pevçûnên got di navbera wan û hêzên rejîmê de qewmîn
شەروانên yekînên parastina geliye pegejî li hember her êrişên got li ser taxên dibin kontrola wan de werekirin amadekariya xwe girtin. Ji aliyekî din ve her kes ji bajarê Hesekê di karûxebata xwe de bo rizgarkirina bajarê xwe amade ye û jinên Kurd jî û bê taybetî dayîkên şehîdan xwestin beşdarê vî şerê bibin lê biringekî din. Dayîkên şehîdan xwestin di vî şerî de bi hazirkirina xwarinê bo şervanên YPG û YPJ yên goşerê terorê dikin beşdar bibin û xwestin piştgiriyekê bidin şervanan. والله ام هاتنه ام نطوعينه ام شتي مرزا خو هاتنه شبو خاطري وان حوالي مني د چمبري شردنه ام يرو هاتنه شوان خوارنه چه دکن وقتی گیرو ام جن چه به سر ما امی بکن وقتی ام جن خوارنه چه نکن وان حوالي خوني د موزيكا د وخوارنا بقوت شوان نر تم على بعض بن يعني تقوتناي وان وقتی خوارنا قوت به شوان و معلوماتي وان خرد به مسافه دايك شمر خوارنه چه دکن دايكي ما يعني حاضر شمر يعني شعبان تشكيناش كي ام يعني مهاتن تشمه بي ام تخسير ناكن هەروەها دایکên şehîdan dane diyarkirin gowan xwestin piştgiriyê bidin şervanên YPG yên got di aniyên pêş de yên parastinê de şer dikin bikin û danezanîn got ew wê di vî karî de berdewam bin ta got bajarê wan were azadkirin. Di heman demê de dayîkên şehîdan dane diyarkirin got ew gelekî kêfxweşin bi vî karî û wê berdewam bin ta got ew bigihêjin azadiya xwe û axa welatê xwe ji terorê paqij bikin û bi birayê xwereyên Ereb û Suryanî jiyaneke demokratîk bi hev re bijîn. شعوري ما شي قاوا قويرو روم هاتنا ناني يبك يبك جيتكن دلي خمر حدكن جبرجو زاروكي منا دشبالي شردنا يرو اف يعني اف ارهابيه جو هاتنا سرسري ما هاتنا سوري هاتنا شر ما دكن يرو زاروكي ما دشبالا دنا شردكن جبو ازاديا في ملتي جبو ازاديا ملتي كرد وعرب وسوريا تبدك جبو ملتي سوري تبعي يرو شردكن ودخازن جو برنجك ديمقراطي بآزادي بحرية أمجيان بكن وق حمو ملتا يعني حمو ملتا دنياي خدي دولتن خدي مافن خدي هر تشتنجبوش يعني ملتي ما أم بندستن ملتك بندستن ملتك هف قاسيتي بهرش قاندن هف قاسيتي تنكن حتى ليسكو بيلاني دولتي دنياي جيشي للسرسري في ملتي جو إيرو أف إرهابيانا تدريب كرنا فرورده كرنا بشيان سرسري ملتي رجلاتا نافين پێشتی گۆ خواردن حاضر دەبە بەشێک ji şervanên YPG wê xwarinê li şervanên golaniyên şerin belav dikin. Evin jinên Kurd tevî gozarokên wan di şerê terorê de şehîd ketine lê ew nehatine şikestin û di xebatê de berdewam in û ti astengîl pêşiya xwe nabînin û dixwazin got cihê wan di şer de hebe çil meydanên şer û çi biriya alîkariyê û dixwazin mil bi mil bi şervanên YPG û YPJ re di her şerî de amade bin. شێرە چژن چمێرە لە تورکیا ده پێنجشەمە دیسا هەژمارێک ji کۆچبەرین سووریە di derya êca de jiyana xweşdestan. Ajansa Cîhanî ya Tirkî ragihand ku 16 koçberên Sûrî ku ji deryayê êca bi aliyê beravên Yûnanê ve diçûn kêşteya wan rastî bi navekê hatin û di encamê de 6 koçberan jiyana xweşdestan lê 10 kesên din ku dibin wan de bûn jin û zarok hebûn ji aliyê polîsên dereyî yên Tirkî ve hatin parastin. Têzanîn ku beravên li Rojavayê Tirkiyê bûye riya sereke ji koçberan re ku ji aliyê welatên Ewropa ve re herin. Derbarê rewş û şerê pevçûnan di 24 demijmêrên dawî de li Hundirê Sûriyê li Idlibê 13 welatiyên sivîl bûne qurbaniya topbarana firokên rejîmê û li Şamê şerê artêşa azad û milîşeyên Hizbullah de berdewam e. Di rapora bê de agahiyên bêtir em temaşe bikin. Li gundewarê Idlibê îro firokeyên rejîmê bajarokê Ormujyoz bi bermîlên teqîner topbaran kirin. Di encamê de 13 sivîlan jiyana xweşdest dan û bêtirî 25 kesên din birîndar ketin. Li gorî hîn jêderên xwecehî ku di vê topbaranê de gelek jiyanên maddî gihane malên welatiyan. Di heman demê de gundê Elxwîn jî yê ku dikeve rojhilatî navçeya Xanişêxûn rastî topbarana firokeyên rejîmê hat û li wir jî 7 kes ji sivîlan ku di nav wan de 3 zarok ji malbatekê jiyana xweşdest dan.
لآلیەکی دن لە ڕۆژاوایی گوندەوارەی حەمایە لە ناوچەیە سەهلەلغاب پەفچوونên تند di navbera artêşa azad û hinketîbeyên İslamî li aliyekî û leşker û milîşeyên rejîmê li aliyekî din qewmên di encama vî şerî de gundê xirbetin naqûs bi tundî ket dest artêşa azad de. Nûçegihanê Orient News li Hemayê da zanîn ku di vê operasyonê de zêdetirî 20 leşkerên rejîmê hatin kuştin. Di heman demê de artêşa azad êrişeke hêzên rejîmê li ser kampa Xezanat bersiv da û li wir jî gelek ziyanên maddî û canî gihane leşkerên rejîmê. Li Rojhilatê gundewarê Helebê jî hîn jêderên meydanî ragihandin ku hêzên artêşa azad bargehên leşkerên rejîmê di hindirî balafirxaneya Enneyrab a leşkerî de bi mûşekan topbaran kirin. Nivîzgeha ragihandinê ya Fêlaq Şam da zanîn ku rêbenda berradiya li kevîka balafirxaneyê bi tundî hate wêrankirin di encamê de bi dehan ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Her wisa û li gorî agahiyên vê nivîzgehê ku topbarana hêzên artêşa azad li ser balafirxaneya Enneyrab hîn berdewam e. Li gundewarê Şamê li bajarê Zebedanî hîn çalekvanan ragihandin ku artêşa azad operasyoneke berfireh li dijî leşker û milîşeyên rejîmê yên li gurê Zebedanî bi cihbûne pêk anî di encamê de bi dehan ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Her wisa li navendên Zilah û derdora mizgefta Elhuda şer di navbera artêşa azad û milîşeyên Hizballah de rûda di dema ku van hêzan hewl didan ku derbasî bajêr bibin û şerta niha li bajarê Zebedanî berdewam e. به بۆنەیە هاتنە جەژنە ڕەمەزانە سەرۆکی هەرێما کوردستانی مەسعود بارزانی پەیامەکە پیرۆزبەهیە بەلاف کرد و ئەڤژی ناڤەرۆکە پەیامەیە. به ناوێ خدایە مەزن و دلۆڤان و بە هەلکەفتە هاتنە جەژنە ڕەمەزانێ پیرۆزە گەرمترین پیرۆزبەهیە پێشکەشی هەموو مسلمانên کوردستانê bi تایبەت û Iraqê û cîhanê bi giştî dikim. Pîrozbahiyekê ji germ ji bo malbatên serbilindên şehîdan radişînim. Pîrozbahiyeke germ pêşkêşî pêşmergeyên qehremanên Kurdistanê dikim ku li sengerên pêşiya bergeriya gel û milletên xwe canê xwe xistine serdest. Serok Wezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî li hember ragîhandina rêkeftina otomî ya navbera Îranê û koma 5+1 da bertek nîşan da. Barzanî di peyameke de pêşwazî li vê rêkeftinê kir û tekez kir ku dibe sedema berfirehbûn û pêşketina peywendiyên navbera Kurdistanê û Îranê ve. Barzanî pîrozbahiya encamên vê rêkeftinê kir û ragîhand ku em hêvî dikin ku ev rêkeftin bibe destpêkek bo bihêzkirina hemahengî û alîkariya navbera welat û gelên cîhanê bo pêşxistina aşîtiya cîhanî û pêşketina miroviyetiyê. Barzanî her wiha pîrozbahiyên xwe pêşkêşî rêberê Îranê Ayetullah Alî Xumeynî serok komarê wî welatî Hesen Ruhanî û gelê Îranê jî kir. Topxaneyên artêşa Îranê Herêma Sînorî ya Cemerespî ya navçeya Bencewînê Başûrî Kurdistanê da ber topan û ji ber vê yekê beşek ji giya û darên herêmê şewitîn. Topxaneyên artêşa Komara İslamî ya Îranê du Herêma Sînor ya navçeya Bencewîn Başûrî Kurdistanê topbaran kir. Derbarê mijarê da Qayîmeqamê Bencewîn da zanîn ê zana Rihmet got ku topxaneyên Îranê ên Herêma Cemeresî ya bi ser navçeya Bencewînê dana ber topan. Rehman da zanîn ku toparan nêzîkî nîv de mijmêrekê berdewam kiriye û di encamê da beşek ji giya û darên herêmê şewitîn lê ti zirarên canî nebûne. Li Hesekê û sedema şerê kulderdora bajêr çê dibe û her wiha koçberiya piraniya welatiyan amadekariyên cejna Remezanê re nayên kirin û welatî ku ji bajêr mane hestên xwe derbarê pêşwaziya cejnê bi şêweyekî dilşikestî didin xuya kirin. Peyamnêrê me li Hesekê rewşa welatiyan şopand û ev rapor ji me re amade kir. Cejna rojiyê îsal li ser xelkên bajarê Hesekê di demekê de tê goşer û topbaran li derdora bajêr çê dibin û piraniya neşteciyan ji taxên bajêr koçber bûne.
و li gor tevgera millet li kolanan diyara got pêşwaziya cejnê nayê kirin. عيدا ما زحمة درباس ببي أو كان سالي أولي سالك دو سيشار دي زحمة بني دبون أب عيدا بهين زحمته جبرق ملت تنه دي يعني كيم هني بس والله عيد بيجي كعيد وقت بري بمشت الناي أب عيدا ما خراب ترجوان عيدين عيدين هاكا أنا بي بسر مدي خراب تري جبرق ولاد فالايه Têzanîn gowateya cejnê kêfûşahiye û bi kenê zarokan cejin tênasîn lê di rewşa gobajarê Hesekê tê de derbas dibe û teqîn û topbaranên goçê dibin bandorê bêhtir li ser hestên zarokan dike. خودی زاروک بچوک نه عیده که زانن نزانن به روک خوشکهی نزان به چلو داعشن نزان اوجی کتنه عصر کی گلگی تنگ خاص اف زاروک بچوک درن مدرسه گشتن گیج دبن و گیج ودگرن مالی اجبر انه فکروان مشغوله لسر وان بشکل پیزدوری حاضره Amadekarî ji cejnê re li Hesekê nayên kirin ev jî li gor nerîna xelkên bajêr û sedemên wê girêdayî bûyerên got li bajêr diqewmin giha asta goroja cejnê weke rojên berî xwe bi şêweyekî normal derbas be. ji bo cejna Remezanê agov ser miletê me tê li bajarê Hesekê xwedê millet giş penaber bûye yanî ana ez yek jê عيدة نفكري من نهائيا ونمغرادي عيدة زي بكرم ونسر بالا منه هما ام حشد بران خديمة كشا بهيري حر يقري جيكي ايك شوي قام جو كري كري ايك شوي جمالا خزوري خوا ايك شوي گوندا دركتيه كذبه دگينه ماي Ji destpêka bûyerên Hesekê ve hêviya xelkên bajêr ew bû got bihatina cejnê re aramî li bajêr vegere. Lê roj bi roj diyar dibe got ev hêvî pêk nayên û asoyên çareseriyê nediyarin. Homen Cezîrî Orient News Hesekê. Li gorî çûnû hatina zêde ku bajarê Efrînê dibîne lê bi hatina cejnê rojiya Remezanê bajêr ne wek salên borî ew jî bi sedema bilindbûna nerxên alavên xwarinê û cilan û malbat dixwazin zarokên wan bi vê cejnê bi xweşî û ken derbas bikin. Li aliyekî dinê tevgera herî sereke li bazarên Efrînê li alavên xwarinê û şîraniyê û tê zanîn ku bajarê Efrînê gelek welatiyên bajarê Heleb û gundewarê wê derbasî bajêr kirin û bi vê sedemê çûnû hatin li bazaran zêde dibe. Nişteciyekî ji bajarê Efrînê da diyar kirin ku ew bi destpêka cejnê da cilan ji zarokên xwe ra dikirin û da zanîn ku tevî rewşa bajêr ya aram lê malbatên bajêr dilşewatin ji ber zêdebûna koçberiyê li welatên Ewropa. Wî niştecî domand ku gelek welatiyên bajarê Heleb û gundewarê wê bi cejnê da derbasî Efrînê bûn da ku ji bervîlên rejîmê a Esed birevin. Hêjayê bîbîrxistinê ku gelek ji malbatên Efrînê yên ku li Tirkiye bi cih bibûn derbasî bajêr bûn da ku cejnê bi kesên xwe re derbas bikin. Ji deverên cor bi cor ji herîmên Kurdî li Sûrî me ev hejmarek çalakî û kurtenûçe di vê raporê de amadekirine em bi hev re temaşe bikin. Li Rojavayê Kurdistanê li bajarê Dirbêsiyê yekemîn komîna filman hate avakirin û ew di merasîmekê de vebû. Di vê merasîmê de ketkarên wekî Zana Dîlan, Ondur Çekar û Ronahî berxwedan diyar kirin ku dê ew ê bibin dengê şoreşa Rojavayê Kurdistanê. Şaredariya gel a bajarê Dêrikê projeya avakirina riyek 31 kîlometr di navbera bajarê Dêrikê û deriyê Sînorî ê Sêmalka de dest pê kir. Rêxistina alîkarî û geşkirinê li Rojavayê Kurdistanê a herêma Qamişlo di 152 ton alîkarî şandin herêma Kobanî û ew radestî şaxê rêxistinê a Kobanê bû. Alîkarî ji 5000 pakêtên xwarinê pêk tên û her pakêtek ji bo 7 kesan e û dê ji her malbatekê re 4 pakêt werin belav kirin. Li Helebê tevgera zimanê Kurdî ya ku li taxa Şêx Mexsûd korsan dide. Îro bawername li ser 34 xwendekarên asta yekemîn û duyemîn a zimanê Kurdî bi merasîmekê belav kir. Li herêma Efrînê desteya hevgirtina karûbarên olî gelên Rojavayê Kurdistanê di daxuyaniyekê de bi boneya cejna Remezanê pîroz kir. Li Bakurê Kurdistanê îro erdhejek bi xurtbûna 4 pêle Richter li bajarê Agirî xist. Li gorî agahiyên ku navenda afad ya lêkolîna erdhejiyê diyar kir ku îro bi demjimêrê 4 sibê da erdhejek bi xurtbûna 4 pêleyên Richter li bajarê Amedê yê Bakurê Kurdistanê xist û wê ta demeke biçûk berdewam kir. Bi sedema vê tirs di nav sivîlan da belav bûye bê ku ti ziyanên madî an canî çê bibin.
ده مها رمضان بداوی بو و جشن بو میوان لباجار درباسیه ولاتی لهر گوره که هر چار تبلی و جشنه بون و به طیبت زاروک یکن خواه به جلو برگ نو پیشوازی سیرانی جشنه کرن آگاهی بهتر در راپور رودی چولی دا جد درباسیه پشتی قداندنا سیروژن زحمت رمضانی جشن رمضانی یان جیوکی تیناس کرن به جشن بچوک بری و رسمی خونی حری خوش بسر گلدته خلکین باجار دربیسی ساعت سبه ده بری خودتن گورستاناج بو گمرین خو ببیر بینن پشتره خلق ودگرن مالین خو و دریان جیران و هوالان و دوستان روتکن با آرمانجا پیروز کرنا جشن الهاف والله رجع ديم ساعات شهر سبيه رادبين ومباري خو مازال هادبتكن عم تلجبوناك مريخو بيجبونا كمان يعني أبعاد التقاليد المنطقية ولا شيء بويه بيتو مازال بتقرن عم دار المالي داري خافتكن و ام وقت بتبادل زيارة يحضر دكن ام جيرانها ومرفا أبعاد التقاليد باردة يعني دوی روژا پیروز ده کلانج زاروکان والا نابه هروها زاروک به هفره دکوین لیستیکه گو کی بری که توری دسته خوده شکران داگرن به توی نپیدا کرنا جهی لیستیکه زاروکان ره لیدیسا کنجی سر لیوین وان قطنابه شكل خاص كم عزوائي خاص دانس شكل خاص كم نه سابقا ديزين لكي شكل كيسي خلاص روجا عيدة بالتبعي ام قس بيزو ساعات شهر ببنج بامراض بن سرخوه وام درن سر مزلا بشتي ويب ساعتها كده دارو درت كم فتقرن مال اخوه ام تاشتها خود اخوان شكي خوي عيدة الخود كن ام درن جمها فالي خوه سيس بيرات بم شكي خوني الخود كم اوزا مدرس المزلا كبري كي شكل كيسي خود جبك هزو خو بري خو مشكرات جرن افجا سي روجا بردوام دك ولاتي دفان روجان د سردانا مالين هفدكن بالتفي همو ايش وازاران ولاتي دبيجن جو افجا ججني صالي چوني خوشتره بسایا كيف خوشيا فان زاروكان مروف دوی روجه دخمه خوش بیر دکن ده همان دمه ده بتوی روجا هرميا الوز خلكن دربيسي ري ورسمين ججني وكي حرصال بيروز دکن رودي تشولي اورينت نيوز دربيسي جشن روژن پیروزن کو شاهیه دل خلکیه دا پیدا دکن لیج دما کو کریزا سوری دست پیکری اف جشن د کلمه و به شوق و مجارن غمگین د بسدم کو دل خلکه جی صار به ایصال سرکانیه تفگر بازرگانیه به هلکفتا جشن رمضان خورته لیل برش کاستنا داعش لوی دوره آگاهی بهتر با آزاد و شوکانی سرکانیه اف جشن رمضان یا پنجمینه ده هیاما کریزا سوری دته و دروشکه ده همو ولات دناف بزوتن آگر ده و جه هرمن کردی جداهی اوه جشنه لهمبر سالین دیتر پربونا خلکه البازار آیه و بتایبت ین گندوار سرکانیه کشو پاوان سر باجر و بویه پشتیش کستنا داعش لهرمه و هف یک باندورا خواه سر تفگر بازرگانی خورتر کر تفی زحمتیه پیدا کرنا پیدویان و بهابونا وان بالنسبة لإيصال حركة حرصة بيترف حركة إيصال قال لك زيادة ضغطي بربر يعني ضغطاوي بر يعني حرصات نولو حرصات بري عيد بدرو سيرو جا بسبوع كي حركة شدو أضغطات شدو بس إيصال جعولاي يعني حفتي عولنا جيت حركة ضغط بوهابون قال لك يعني نسبة أم بوهابون يذكر وتعدل من جيتي نسبة تعدل مجي خديم حالاتي وبيتر ملتي سبارت روشن ججنه دروشا جواکی ده و سردانا مالن شهیدا هبه لزاروک و لشیرانی و لستکان بکرن هذه صار حركات نا اعتيادي اقبالك نا طبيعي لسر عيدي هي برغم انه ابوري وضع ابوري حبكي اسفنجي هي اقبال هي نتيجه استقرارك ارامياك دبلده شيبويه طبعا ملت كيف خوش يعني رغم انه اخوين رجاندين هي شهداء هي طبعا قول مال يعني قهوات تعالى وسازيها نمريها واجب ياخذ بك يعني صار صغير شوار مخازن هرما كيسات راكم هرما مالا شكرا جشن او روشن پیروزن کو شاهد دل آینداران ده گشتکه لی کریزن ولات و خمن کوچبران و کاریستن مروواهی جشوقاوان ججنان کم کریه آزاد و شوکانی اورینت نیوز سرکانی
هر سال دروژن بریا جشنه دا تفگر بازارن خورد به ایسال تاوی بهابون و روشا زحمت تفگر لبازارن قامشلو کرین و فروتان زیده چالاک دبه و هیوین ولاتیان به هاتنا جشن رمضان به آرامی و خوشی بلند بن. دی 4 سالên çûyî de zehmetiyên jiyanê tuwa te ji cejnê re nehiştibûn. Îsal ev tevgera godbazarên Qamişlo de tê dîtin dihêle ku mirov pêjina cejnekê mîna salên berê bike. محلي شكاك قلكي باش شغل ايصال قلكي ذي عيدي انا مهك متشغلا مهك بزرصها بشكل عام متشغلا يعني وبيع وشراء باشا بس بضاعه بشكل عام بوهاي نتيجه ايجار وينا ومصانعات وينا وحمد تشتي بوهاي بس عالم روشه عالم يجي خوياي باش يعني ذكرن يعني بضاعه ذكرن شنو هاتن هيا بس بهتري خوا ملاتي غريبه تقريبا سري صدي حفتي وبنج ملاتي غريبه غير ملاتي فيدر يعني تشتê balkêş komebesta hindek xelkê divê bazarê de bandora şer li ser zarokên xwe sivik bikin û bi cilên nû cejna wan pîroz bikin. يعني نوكا بري ارزانن بس ما مجبور انهم بكرن جبو كيف زاروكا اسعار نوكا ايبار ارزان ترجي ايصال ايصال بما انه ري قطه وري قط كريا ودولار بهابوا الله تندكتي ذكري نوكا بريا و تبلی زحمتیên rojane û kulên penabertiyê lê ev jina Kurdî ji bajarê Hesekê bi hatina cejnê û pêşa rojê geşbîn e. Hesekê hatine û gelkî cêma xweş û eyda me jî xweş û gujin bixêrin û tiş hemû tiş xweş baş. İnşallah wê eyd xweş bibî wê milletê me vegerin malê xwe. Piştî 4 salan wek ku welatî baş dizanin ku ew neçarin fişara vê rewşê li ser xwe sivik bikin û derfeta çi kêlîkek xweş ji jiyanê bijîn. Cano Şakir, Orient News, Qamişlo. Ev 4 salên şoreşa Sûrî li dara û ji wê demê va miletê Kurd ahengên cejnan radwestînin. Lê îsal li herêma Girkêlagê millet bi dilgermî pîşweziya cejnê dikin. Tevî bihabûna hemî pêdeviyên jiyanê di bazaran de agahiyên bêtir li ber Gulaliyanî ji Girkêlagê. وەک هاتیە ناسین ژیان خەبات و کێف و شەرە ji lewra jiyan bi tehlî û xweşî berdewam dibe ji destpêka şoreşê miletê Sûrî bi giştî û miletê Kurd bi taybet di destpêka rojin cejnan de reşgirê didan û hemî rengin kêf û şahiyê radwestandin lê diyara ku îsal ev rewş dê werê guhartin rê di bazara de ji xelkê tune ye û di firojgehan de hemî pêdiviyên cejnê peyda dibin tevî giranbûnê لێ وڵاتی bi dilgermî pêdiviyan dikirin. وقت ججنا ايصال وقت تبين يعني شغل باش يعني نمت اسعار ديسا بهانا بس ديسا خلق ذكرى يعني مولات جي كيم بوا بس باش يعني قول صار ديجي شغل باش ترج هن خودiyên firojgehan vê diyardeyê bi aramiya ku li herêmê peydaya û dûrbûna herêma Girkêlagê ji meydanên şer ku li deverên din rûdana girê daye. شغلي عيدي في عيدا رمضاني راسي حركة تفجرة ملاتي ما قالك هي أو يشكو عيدا أولى صالة دا و دستهيبتي كفي عيد جهة أرامي الحرمامة بيداد بي يعني قالك باشا أجي هشتي ملاتي ما قالك برحتا خو تفجرة خو بكي والسوق بقري وتشتغل لازم بيشخرا بكري و تشتê xuyayî û berçav ku welatiyan berê xwe didana firojgehên şekir û şîranî û firojgehên cilûbergên zarokan bêtir ji hemî cûreyên din û gelek zarokan kêfxweşiya xwe bi pêşwaziya cejnê diyar kirin. Em gelekî kêfxweşin bi hatina eydê û em dixwazin her sal eyda me hebêj ber em kêfxweş bin û em hatine sûkê ji xwe re cila bikirin. Em hatine ev sê roje di roj bo me qitehekî paqij dît ev hingiya etiqê mezil gelek nedîtin gelek jwanayê bikirin ji ber gelekî bihaya ji ber gelek henin karin bikirin. Em hatine sûkê cila ji xwe bikirin eyd gelekî xweş e. Piştî tengî her dem ferehî tê hêvî awa ku îdî millet rojin xweş pêşwaz bike. Tevî giranbûna hemî pêdiviyê cejnê lê tevgera çûnûhatên û kirîn û firotinê di vê salê de ji yê salê borî bêtir e ev yek diyar dike ku îdî millet dixwaze jiyana xwe bi cejn û kêf û şahî berdewam bike. Gulaliyanî, Orient News, Girkêlagê.
لدوری ججنه لگنده قرمانا یگریده باجار درباسی گندکی هری کفنه که دیروکا آواکرنا ویج یا باجار درباسی کفنتره و بتفکر خویا سیاسی گلکی خورته و تیناس کرن در راپور رودی چولی دا شروع این بیتر. یک ji gundên herî kevn ê bajarê Dirbêsiyê gundê Qeremanê ye got ew 3 kîlometr rojavayê Dirbêsiyê ye. Ev gund xwedî dîroka kevnarê ye got dîrokayê vedgerê berî 100 salî an got Qeremanê berî bajarê Dirbêsiyê hatiye avakirin. Di destpêka avakirina gund de xristiyan û Kurdan bi hev re tê ciyan dikirin lê niha bi tenê Kurtêdmane. û Qerman li dor duwê wexta gev Mesîhî ji Qermanê rabûn li dora 24 bû. حضر نحشد و 24 دورة 24 أبو زيدكين دوي تاريخي دبو بالتأكيد وقت مجوار قلت أز بالتحديد فلان صالبو أز فين نزانم بس بالتقريبي لدورة 24 أبو كيم زيدة أوانا مسيحيج قرماني رابون قرمان ما دستي كردادي ودستي حبونا عزيز عادي قەرەمانێ ji netewiya xwe dûr neket got xelkên gund jî tevlîxebata siyasî bûn tevgera siyasî di dawiya salê pêncî de li gund dest pê kir û yek ji pêşengiyê vê tevgerê sekreterê Partiya Pêşverû Hemîd Haj Derwîş û siyasetmedar Hemze Newêran bûn. Musta Hemîd hat vê derê hat li vê derê Hemze Newêran ew jî li vê derê bû û piştî wê li vê derê berî wê Apo Osman jî dîbû di pêncî û şeşadê. Avana hevdû dîtin hatin damezranayê destpêkê de di pêncî û şeşadê teqrîben teşkîl kirin di pêncî û hefta di çardê hizêranê de elana hizb kirin Hizb Demokratî Kurdî. Zêdeyî 12 êl yan eşîre di Qeremanê de ne bi tevî mezinbûna gund û zêdebûna xelkên wê şîneyên gund dibêjin got ew wekî malekê ne û bi xwe pirsgirêk û nakokiyên xwe çareser dikin. هفتنارن وك مالكي وك براك حتى خلافات نتشيد بن خلافات نتشوها مازن بجي شبد سر خلاف يردر باسنابق او خلاف بف اشتي وجيه خوشي كسن خير خاص دغون دبرن اوانا درباسي ناف دبن ناهلن خلافات دريشتر بك ومستر بك اشتي خوشبون و تفگرا سیاسیا خورد همو تایبەتمەندیە وی گوندینە گۆوەڵاتیە دربێسیە وەک میناکەکێ دبینن. گوندê Qermanê kevintirîn gundê Dirbêsiyê ye got wek ciyekî kevne şop tê naskirin goş Qermanê hin siyasetmedarê Kurd derketine got bendora wan li ser xelkê gund bûn û hişt welatiyê gund tevlî tevgera siyasî bibin. Rodî Çolî Orient News gundewarê Dirbêsiyê. Ev nêzî 4 salin ku tu guhdan bi rewşa rê û kolanên bajarê Qamişlo nebûye ji ber vê yekê ajokar û xelkên bajêr astengiyê dibînin her yek bi awayekî cuda. هر باری و مجاری نوچگیهان مجان و شاکر او راپور مرا آمده کریه ام تماشا بکن. روشاري و كولان ما وك جيانا قامشلويا يان تلمن يان جي كورتالن اجوكاركي سرويسان وصا آستانگين خوي روجانا داني زمان جوه گوتناوي ديار دبا کو چاوا زحمتين 4 سالان هشتن کو اف اجوكار مينا گلك ولاتين باجير روشاوان كولانن كلام كورتي جبير بكن. خصوصي ناف تارا أبي ريا عام جاردي بتشكي أشوان جوانا يعني إيه ناف تارا بجار كير مرون كار درباسي نوانا ب أم هذي دكن اتجاه معني فاريا مر بزبطين جبلي أجوكارن هن ولاتين تاخن هويردورا باجيرجي زحمتيان جروشا كولان خوا دكشينن لزحمتيان وان بهتر بزفستاني را دس بيدكن يعني هافينا باشا ديسا باشا بس شلا زحمته سي شارع فردا بقايا كرينا وسي شارع فردا زفت كرينا ايدي هر سي شارع معنا وضعي يعني وضعي هر سي شارع قلقينا خوش شلش بني دارنا بديدا وكوتي زانين چيكرنا ري و كولانان هافيني بيكتي الگوري برپرسين شارداريا قامشلويا روجهلات او البندا گرما تيربيه بون تاكو پروژه خوي چيكرنا ري و كولانان دس بيبكن ما دست بکریش بازی مهاش شاب حتی دست بکم هذا دوام تکی نتیجه گازنی ملت و شفیران انا كدست بکی اب شرعی خوزفت کن قال لك كولاني مهنن تشلده خدمت ناقي ومثلا بيجن اطفائي اسعاف ناقي وانا جبوينا ام حمله مي حجر مكسر وبقايا امر الشارع خراس ادو يمين درباسفون ودركتنا باجار مداخل باجاره او جي بروجا ما هي اميري فرح بكن دي قال لك شارعي ما هنا حاجزت هنا او جي بروجا ما هنا مو حازاجي هي دي راكن
وام شعري خو بكن از وقت شفيركي خطا قناة سويسرا قامش له ده تاكسيا هيفيا ما هبو جو ريفا بريا كانتوني نيفي زفتيج مرا بالضبط يعني ساعتها خوش هاتن طرفين ريزا بطاندن فيدا ترمبيلاتي دنينا تجاري وقت نيفي ريبا ترمبيل نيفي ريدا دمشن وي باشتر بان جمره جبر گندلی و پشتگوهکردنا شارداری رژیم د سالین چویدا بشک مزنش کولان قامشلو مان نچکری هویا ولاتین باجیر ایرو کو شارداری ریبریا خسر چاره سرکرنا و پرسگریکی درنگ نکن یانو شاکر اورینت نیوز قامشلو گروپا چاند و هنر لروجاوای کردستان مالا سینما وکر به نوی کومینا فیلما روجاوا دست به کاری خاکر افجار یکمینه لتواهی روجاوا کو پروژه سینما لحریم کردی با اوایی که فرمی تینگن شکرن اکرم صالح آواکرنا مالا سینما شوپاند و افرا پرجمر آمده کرد تێزانین گۆ جوواک bi çand û hunera xwe tê nasîn û bi taybet civaka Kurdî. Nemaze got kesên hebin xwedî li vê çand û hunerê derkevin. Li bajarê Dirbêsiyê grûpa çand û hunerê li seranserî Rojava mala sînema da mezrandin bi navê Komîna Film li Rojava. Ku derfeta perwerdeya sînema bi hemî beşên xwe ji her kesî re vekiriye. Armanca herî balkê ji avakirina komîna film a Rojava ku beşê perwerdê berferehî medayî berxwe yanî di ana destpêkê di mehekê perwerde endam perwerdê dibînin pişt wêna destpêka payîzê de salekê sağ ev endamîhanê perwerdê bistînin li Akademiya Hunerê beşê sînemayê terbespiyê li hindirê salekê de ev endamîhanê wê fêrî çêkirina belge film kurte film hemû çeşit sînema kamîre teknîk deng mesele evana giş hinek dîroka sînema dîroka filmên Kurdî Ev komîn gelek armanc dane berxwe. Ku ew daxwazin ku asta hunerî bi ser bixin û karibin berhemekî xweşçê bikin. Tê danasnameya Rojava bête nasîn ji aliyê hunerî ve. Komîna film a Rojava birasîka vekî pîroz û pêwîst e nexwasim di rewşa awerteda got Sûriyayê tê de derbas be bi taybet Rojavayê Kurdistanê ji xwe ev gavahan hat ji bo bilinkirina asta huner û çandê ne tenê em serkeftinê diwarê leşkerî de dibînin ji ber baweriya me di hemû beşên civakê got bi hev re bikeyne astekê de em karîbin civakek azad û civakek bîrewir ava bikin. Her wiha hin karmendên sînema yê got ji kevin de bi vî karê rabûne cihê xwe divê komînê de dîtin û tevlî şoreşa hunerî bûn li Rojavayê Kurdistanê. Rojava devrimine Türkiye'den geldim. Ez Tirkiye hatime Rojava, ez pir kêfxweşim, ez tevlî şoreşa hunerê bûme. Ji ber şoreşa Rojava ne hatiye avakirin li ser teolî û ew hemû pêk hatiyan himêz dikin û em ê hewl bidin got em hunera Rojava pêş bixin. Demokratik ulus inşası yükseliyor. Ev çend sal û ji ber situmkariya rejîma Bas tu guhdan li hunera Kurdî tune ye. Gelo ev komîn ew ê karibe gorengê hunera Kurdî jê re vegerîne. Cara yekemîn e li Rojavayê Kurdistanê got komîna sînema ve dibe. Karmendên vê komînê hewl didin got berhemekî li asta cîhanî pêşkêş bikin. Wisa jî hewl didin got çand û hunera Rojava bi giştî pêş bixin. Ekrem Salih Orient News Dirbêsiyê. بولتانا ما لفدره بداوی هات جارا کردنه پیروزباهی جشن رمضان جبرا دخوازم بهیوی ما کو دلگرمی تک هوا ناو ملت کرد دم باش اللهم